Belê temaşevanên hêja niha jî ji bajarê ji Elmanya bi riya Skypeê Kurdê Bedro nivîskar û xwişka her sî şehîdên bi navê Ehmed û Emmar Onîdal ku ji aliyê PYDê ve hatine terorkirin û şehîdkirin li gel min e. Serê we sax be. 6 sal derbas dibin li ser wê komkujiyê û hîn jî tawanbar nehatine sizadan. Ji ber çi di wê demê de her sî birayên te hatin terorkirin? Êvar baş, destpêkê spasiya we dikim li ser vê hevpeyvînê û li ser rawestandinên tev ku dereng bû piştî 6 sala li ser vê tawana PYDê ku hat rawestandin ji layê ragihandina ARKê ve yan Blîwê ve spasiya we dikim û spasiya heme alavên ragihandinê dikin ku îro li ser vê bûyerê yanî gelek ê bêlayen jî li ser vê bûyerê li ser vê tawana ku PKK'ê dema ez bêjim PYD'ê PYD'ê tune li ba min ez bi xwe dizanim PKK'ê ye. Di wê rojê de di roja sêşemê de dehê meha yekê sala 2012 helbetê ew tawan bingehek jê re hebû. Bo çi yanî hersî birê min dan kuştin. Hersî birê min bi baweriya min di ji ber malbata me xeleka herî xurt bû û herî zeîf bû. Xeleka xurt bû li hember PYD'ê û kiryarê PYD'ê û dîroka PKK'ê. Dema gotin PKK, PYD yek e. Eslan PYD ne li ber tiştekî ye. Heme PKK'ê ye. Çi qendîl be çi di beşê PKK'ê îro gê ewana PYD'ê birêve dibin. Evana wextê gê malbata min ji ber malbatek herî xurt bû li hember PKK û kiryarê PKK û tawanên PKK li ser asa her çar perçeyê Kurdistanê derheqê miletê Kurd de helwestê me berê hebûn. Berê du carî ez di hepsê wana de hatim girtin di wan pênc salê ku ez li gel wana mam. Ew helwest û ew girtin jî ne di ber ne di ber kesaniya me de bû. Ber car dî jî helwestê me de bû. Û piştî wê jî du sala ji layê desthilatê ez hatim girtin, bavê min hat girtin, birê min hatin pasportê wan nedidan wana gelekî rewşa me yanî aloz bû ji layê desthilatê ve. Dema ez û mamê min Berzan em hatin girtin mercik hikûmetê mercik ber me danî. Ber me danî pêşî ew mercaya du merc danîn bes mercik jê ê gelekî ji war giring bû got em te derdixin divê tu behsa PKK nekî. Tu PKK, Ocalan tu tiştê wana tu neyînî ser zimanê xwe. Bi rastî ez wê çaxê ez rabûm ser piya yanî min got ez bihêlim mîtê tirk tiştekî bixwaze bi miletê min bike. Heta ê gi rûniştî yanî reîsê fira bû ew zerkî hevalê wa bû berpirsê ê hikûmetê ê şeba emin siyasî bû. Gelekî xwe aciz kir em çi dibêjin tu çi dibêjî. Muhim yanî ew bi xwe wextê gi ez hepsa PKK'ê dijî ez girtim cardî sansor ser min danîn û cardî ew merc li ber min danîn got divê tu devê xwe bigire. Ji malbata min got divê tu devê xwe bigire. Gelek bi rastî dost û hevala dibe ino divê hûn devê xwe bigirin bes me sûnd xwar bû. Hûn devê xwe li ser çi bigirin berêz Kurdê? Bibûre. Ew daxwaz dikirin ku hûn bêdeng bimînin dema ku hûn li ser çi bêdeng bimînin? Yanî li ser felsefeya wan, li ser kiryarên wan, li ser çi? Ser kiryarê wan, ser rastiya wan, ser tiştê ku em li hember wan sekinîn. Yanî tiştê ku dikirin derheqê miletê Kurd bi giştî û derheqê Kurdê Sûrî bi taybet ez wek keçik Kurdê Sûrî ku ji destpêkê tev li wana bûm, çawa ez tev wa bûm wek miriyê ku serê wî nal heda keve. Roj bi roj, roj bi roj dijatî ji kiryarê wa re dibû, ne ji kesa re. Giranî ji kiryarê wa re heta hêdî hêdî êdî nema ralê bû, êdî em li mala xwe, em li mala xwe rûniştin. Serê destpêka 91ê piştî ez ji hepsê berdam, hepsa wana destpêka 91ê ez berdam. Em hatin elesas derkevin çiyê, derneketin, helbetê kuştin li pêşiya me bû, stran hazir kiribûn ji bona hevala Kurdê şehîda welat wê bikujin, pîlanik hebû me bikujin û pêr jî cardî wek giana tîcaretê bi xortê me dikin û bi xwîna wa dikin, cardî wî rengê hanê tîcaret bi xwîna me bikirana tev gi wana em kuştin bi heza yanî pertûkik çêkirin. Bi navê Şehîdê Kurdê Sûrî helbetî gelek mesele dûdirêj di hevpeyvînekê de nayê çikirin. Ew pertûk heme nêzî 50 kesî di wê pertûkê de Şehîdê Kurdê Sûrî ne, heme bi destê wan hatine darvekirin, hatine kuştin û kirin şehîd û çîrokê wisa bê çikçe Yanî ê ku nayê qebûlkirin li ser wana danîn elesas evana bi destê dijmin û nizam çawa hatine kuştin. Gelek tiştê bi wî rengê ha rastiya wa derheqê doza Kurd bi giştî de di baweriya min de ev tevgera hanê laşê wê na Kurd e, alav Kurd e lê mejî mejiyê dijmin û hêzên tarî ê dijminê Kurda ye li ser asta her çar perçeyê Kurdistanê. Lê ez wek keçik Kurdê Sûrî tiştê gi hat dîtin û dawiya wê dijî hat xuyakirin gê perçê Kurdê Sûrî heta dibêjin Kurdistana Sûrî tune, ev Kurdana hatine hat xuyakirin gi pîlanekê ev pîlan bi hestê me dilîstin, bi hestê me yê paqijî Kurdewarî dilîstin. Fe. Xort em bûn wek min minîka go xwe rihnayê bigire. Di wê serdemê de jî yanî li ser asta her çar perçeyê Kurdistanê ewqas şoreş bêdeng bibûn. Ew hatin elesas kar û xebatê ji bo Kurdistanek serbixwe û azad û yek perçe û ez di wê baweriyê de min çi xortê go wê serdemê tev wana bûn yan keçê gi tev wa bûn li ser Bingeha go evana kar û xebatê ji bo Kurdistanek serbixwe azad yek perçe dikin. Bêgoman, belê. Lê lê di rastiyê de wextê ku em çûn serê me li heda ket, min xwe min xwe dît li himber wana bi tenê teqrîben. Yanî xelk ji wana ditirsiyan, ditirsiyan. Bi xwe heta ji min hat ino me sûnd dixwariye, yanî çi di nav wa de çi li dervî wana, me sûndik bi xwîna şehîda xwariye, me bi hevalê xwe re xwariye, me bi ji miletê xwe re xwariye, ge em ê xizmeta milet bikin. Fe wextê ge em me me dev ji wana qeriya, car dî jî me xwest em xizmeta doza xwe bikin, yanî em milet haydar bikin, hişyar bikin. Lê Di rastiyê de ne wa ne desthilatê heme şiyanê xwe nehêlan gi em karibin wisa bi azadî derbirîna nerîn û hestê xwe bikin. Baş e yanî piştî cudabûna we ji pkk derdora 11 12 salan her sî birayên te hatin terorkirin û şehîdkirin li ser destê PYD baskê pkk li Kurdistana Sûriyê. Ev yek tê wateyê ku ew tolhildanek bû ji malbata we? Bi rengekî di baweriya min de ew bi xwe min got em xeleka zeîf û xeleka herî bi hêz bûn. Yanî desthilatê biryar biryara desthilatê bû. Helbetê PYD û pkk di baweriya min de ne ew ne ew hêza gikaribin tişta bikin. Wextê gi Desthilatê biryar da, berî wêna desthilatê gelek hewl bi me dan, me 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 tiştê ku ji me xwestin me bi cî nekirin û em xwedan helwest bûn. Fe divabû piştî şehîdbûna Mişel Temo, şehîd Mişel Temo û rabûna milet û berdewamiya milet, divabû tirsekê têxe dilê miletê Kurdê, divabû ji malbata me xelas bi, ji ber zanîbû ku malbat xwedan helwest e û dikare di rûyê PKK'ê de heta radeyekê xurt rawestî yan baskê wê PYD'ê. Fe, divabû ji malbatê xelas be. Ew piştî şehadeta Şehîd Mişel xelk rabûn ser piya, divabû ew rabûna han jî bişkîne. Di do, xebat Divabû hikûmet divabû ji xebat xelas be. Fe bi destê wana hatin li ber dergehê me bi rengekî ji renga jê xelas bûn wek giş geleka xelas bûn. Canek dibê çima hûn kuştin? Em kuştin ma çima Mişel Temo kuştin? Ma çima Îsa Hiso kuştin? Ma çima xebat kuştin? Ma çima Efrîn kuştin? Çima Amûd kuştin? Çima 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 Ehmed Bonciq kuştin? Çima Bavê Saman kuştin? Çima Şehîd Burhik kuştin? Yanî em bêjin çima kuştin heme. Ew însanê welatparêz, ew însanê xwedan helwest ê ku ê ku tirsê li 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 ser çika dijmin çêdike divê jê xelas bibe. Hikûmetê biryar da alava amade gikaribe bike PYDê amade bû yan baskê wê na PKK baskê wê PYDê ew amade bûn ji ber wê jî yanî Yanî bi biryareke rejîmê bû lê yê pêk anî PYDê bû. Helbet biryar biryara rejîmê bû wê serdemê. Rejîmê xwe xwe ji me xelas be. Ji ber rejîmê berê em dîtibûn û berê helwestê me dîtibûn û pkk jî berê helwestê me dîtibûn. Ji ber wê jî ji her du hêla evana alav in. Pkk PYD alav e. Alaveke her çar dijminê kurd hêzên tarî wana bi kar tîne. Ewana tim amade ne. Û helbetê ji ji berjewendiya ji berjewendiya dewletê bû jî birê min di nava tensîqiyata de bûn, teswîr dikirin, vîdyo dikirin. Belkî hinekî me xewnin didîtin ge em ê jî di wî welatî de em ê êdî bi azadî bijîn. Lê mixabin ew xewnê me wek dibê perçe perçe kirin û roj bi roj di baweriya min de di kuştina me Yan ew tawana ku di heqê malbata min, ne tawan di heqê malbata min dikir, di heqê miletê kurd de, di heqê doza kurd de. Yanî ji wê roja ku malbata min û tevgera kurdî bi lewazî yanî xwedî derneket li gor ku tê xwestin li li xwe ne li me. Ji ber ê me di rojê ku ku wextê ku sêl sor bû Em xwedan helwest bûn, gereke tevgera kurdî li xwe xwedî derketa. Ji ber wextê gil me xwedî derneket, yanî li doza kurd xwedî xweş xwedî derneket, bê helwest. Baş e, lê niha berêz Kurdê, tevgera kurdî tu dibêji li xwe xwedî derneket, beramber de hemû kiryarên PYDê bi çek û ferman û biryarê rejîma Esed e. Dê çawa tevgera kurdî li ber xwe bide di vê rewşê de? Di wê di wê serdemê de di wê serdemê de hîn PYD negiyabû vê asta gi ana tê de. Belê. Hîn negiyabû. Û em xasan giranî li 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 herêma Cezîrê li ser du sînora bû. Yanî şiyanê tevgera kurdî jî heta radeyekê hebû milet jî milet jî amade bû. Lê wextê ku ew tawan di heqê me dikirin milet hîn germ bû. Lê Tevgera kurdî ne li wê astê bû. Ne li wê astê bû ji ber wê jî hêdî hêdî êdî milet jî tirsiya, hêdî hêdî milet jî êdî em dîtin li ber çavê xwe ê gi xudan helwest bi ev tê serî wî na êdî her yekê xwe kişand qalikê xwe. Yanî di wê serdemê de ji ber wê jî ji wê çaxê de heta îro ew tirsa gi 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 em her kes tirsiya Em îro di wê tirsê re derdikevin. Belê. Me min wê çaxê tê bîra min min nivîsand di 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 roja gi tawan kirin. Min got ew hirça do li mala me bû. Bi çi behanê bi wê sibe li mala her kurdekî welatparêz bi, her kurdekî şerîf bi wê li dergehê wî xi wê wê kuştinê bi bi ber dergehê wî na. Ew hirç Îro em dinerin derbas bûyî derbas bûyî gelek mala dikuje dikuje, digire, talan dike. Pena îro sêr bê miletê me penaber e. Em ne ji ber DAIŞ'ê û desthilatê penaber bûne û derketine derve. Em ji ber PYD'ê derketine. Me dikarîbû wextê ku tu milet ketî navbera du agira de li vê derê di bin navê bira birakujiyê de Milet nema zane wê çi bike. Winda bûyî ji ber ku yanî tevgera me jî ne di wê asta ku tê xwestin îro. Êdî ketiye hala lewaziyê gelekî lewaziyê de. Ji ber wê jî milet jî nema zane bira ye, kurd e, birê xwe yanî tu bikujî tu kurdê xwe dikujî. Belê. Kurdê xwe dikujî. Tê bîra min wextê gi êrîşî di heftê mehê de gi bavê min birîn kirin û xebat kuştin. Ez bi tevgera kurdî re axivîm, min got lîstik lîstik, ez li Kurdistanê bûm, herêma Kurdistanê bûm. Min got lîstik lîstika dijmin e. Divê hûn bi zanebûn nêzîk bibin, alîkariya li dora malbata min bin, gi malbata min yanî haydar be. Helbetî malbata min nedihat lîstika dijmin, bes min xwest gi tevgera kurdî jî rola xwe bilîze. Lê mixabin, Mixabin ew ew tewana hanê berfire bû, roj bi roj berfire bû, berfire bû, berfire bû, îro gihayî vê radeya êdî em yanî wek rengê bêçare ne. Bêçare li herêma xwe em. Tu di hundirê wê de bi tu xerîb û birçî û lewaz û girtî di zindana de yî. Tu li dervî wê jî cardî penaber e û tu yanî ew tiştekî ji te tê xwestin tu nikare li gor gi tê xwestin ji doza xwe re bike. Baş e, sebaretî doseya terorkirin û komkujiya ku derheqê malbata te de hatiye encamdan, hûn bi xwe jî li Almanya dimînin, şeş sal derbas dibin. We hewl nedaye ku hûn vê doseyê pêşkeşî dadgehek navdewletî yan jî rêxestinek peywendîdar yên navdewletî bike? Belê, em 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 wan hewla dikin û me bi hinek Cîha re em axivîn jî lê gelek tişt hene hîn em dixwazin bi ser ve bin lê desthilata pkk yan PYD îro gil herêma me nahêle yanî rê nadigin bigên wan yanî we delîl û û mustemsekatê gi gereke em em pêşkêş bikin helbetê Yanî em vî karî dikin û em hewl didin jî gi vê tawanê bi rengekî ew kesê gi berpirsiyar bên dadgehkirin, li ser astê navnetewî jî bên dadgehkirin. Ji ber gi îro miletekî didin kuştin û helbetê ji hêlê ê ê desthilatê de ji hêlê desthilatê de bi kar xebat di vî warî dibe û yanî gi wan kesên gi tawanê mezin kirine di hundirê Sûrî bi giştî de Ewana jî bên dadgehkirin. Heta ez bi hinekar axivîm got pêngava di dua pêşî ev kesê ê desthilata Sûrî ana em li ser wana xebat dikin û dûre em ê van dosêhê wek ê we em ê vekin. Belê gelekî spas belê gelekî spas ji bo tevlîbûna te û cardin em sersaxiyê ji we re dixwazin. Nivîskar û xwişka sê birayên şehîd yên ku ser destê PYD'ê hatin şehîdkirin, Kurdê Bedro ji Elmanya bi riya Skype'ê tu li gel me bû. Zor spas.